Ev dem hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Careke din xelekeke din em pêşberî we ne. Xeleka min vê hefteyê bajarokê Sinceqa Se'dûn e. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine ka em ê bi hev re nav kolanê bigerin û bersiva xwe nî rast bigirin. Kerem bikin. Alo, quwet bi şer çawa yî? Nav qewetê de bê, bi xêr hatine. Sax destpêkê cejna wanî qurbanê pîroz be. Kam te nas bi nayê te bi xêr? Navê min Ehmed Eyo ye, Sincaqa Hec Sadûn im. Ser çava. Cejna we pîroz be. Sax be, cejna we pîroz. Ka destpêkê cejna we çawa derbas bû? Bi Xwedê cejnê me nî ane ne ew cejnê berê ne. Yanî çi malek heyî kulek û deh kul tê çêbûnê. Ê gogzarê wan ji derve, ê gogzarê wan winda, ê gogzarê wan ne li cem wan ê. Yanî ew ji cejnê me yî aneka ne ev cejnê berê bûn. Berê kêf û xweşî hebû, ew hezkirin hebû. Ew hinekî umûrê zirûfê dinê hiştî aneka ev tiştana kişte me here. Te got sinceqê bi xwe yî ne? Dikaş me behsa sinceqê bike mesela çend mal tê denya malbatana kîne malê herî kevin vê dekê kîne? Sinceqê gundkî gundê Badîna yî. Sinceq gelkî kevn e. Gundê Silêmanê Hecî Sadûn apê me yî. Ê ku xwediyê gund ew in. Badînî ne teban Omerî jî lê hene û çend malê dî jî lê hene. Bes pirê wana gundê Badîna yî. Malê wan gelek ser 500-600 mal yer heye. Yanî evê ana xuyayê gundekî pir mezin e. Her tişt tê de heye. Meselê xedemî tê de hene, mehela tê de hene, beledî tê de heye, medreseyê îptîdaî, îdadî, sanewî lê hene. Umûrê jiyanê gelek jê yanî ji Amûdê kêm bûn li vê de ken heta firne hene. He bûyî bajarok fire bûyî mezin bûyî. Bajarokekî şûna bajara te yani. Erê wallah. Belê. Em jî televîzyona Rojavan e. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Em îro bûn mêvanê we, mêvanê Sinceqa Se'dûn. Me pirsê xwe hazir kirine. Em ê ji we bi ku rast da em ê xelatê bidin we. Ser sera û ser çava spasiya qenata we dikin. Qenatek bi rastî cihê hirmetê yê û em programê we tabiînin. Spasî ji bo karê we. Sax be, sax be. Em me ev heftî me gelek pirs hazir kirine tê kê bikişîne. Ama Ev in ber a ber a ewil bû ho. Tu zan tu bikişî. Ama mirina lê neger çêtir. Vay. Pirsa te stran derketiye. Ez ê ji ser bêjim tê bêje ev stran ya kijan hunermendî ye. Strana me dibêje çava kilka xeml û xêra xwe girê de keça delal. Ev ê ya ya kijan hunermendî ye. Wallah ez û strana ne gelekî bes ev stran gelekî marûf û meşhûr yanî a rehmetî Hemed Şêxoyî. Tu dibêjî vê ya a Hemed Şêxoyî. Tu jê bawer î? Jê bawer im. Wallah her bijî ji te re. Ew ji xwe a Hemed Şêxoyî ye. Gelek gotine rehmetiyê Seîd Yûsif jî gotiye bes ev ya vedigere a Hemed Şêxo. Stran geleka gotî û Seîd Yûsif hîna jî xweş kir bes rehmetê ji esas de stran a rehmetê Mihemed Şêxo ye û rehma Xwedê lê be. Erê erê wela rehma Xwedê lê be. Silavê me ji malbatê her du warceyê Seîd Yûsif jî û Hemed Şêxo ye. Tu bi ser ket xelatê min te. Kerem bik ev xelata te ye. Spasiya we dikim, spasiya qenata we dikim. Sax bi ser çava. Dawî de gotina te yên dayî çi ye? Spasiya we dikim, spasiya qenata we dikim û em dixwazin qenatê we ro bi ro di nav milet dikin û ne li bajara tenê bin wek ana gavek pîroz hûn hatin gunda û gerek karê we bêtir li nav gunda jî dihebin. Em ji kêfxweş bûn dîtina te, saet xweş. Ser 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 çava. Yabo xwe dibişter çawa yî? Çavê min gelekî bi xêr e, selamet be. Wê sax be ka em te nas bikin nayê te bi xêr? Navê min Birahîm Ebdê ji gundê Qeretepe me. Bê ser çava tu gundê Qeretepê va îro tu li Sinceqa Sedûn e. Tu hatî vê yekê tê çi bike? Rast wala me hatî çûn bajar çûn Amûdê hinek xirad lazim bûn. Gotî pêwîstiya me min xirad hebûn em derdikevin ana herin Qeretepe. Belê. Yabo ji me hepkî behsa jiyana gunda bik. Ew xweşbûn gelek dibêjin jiyana gunda jiyana bajara xweş e. Ew xweşbûna wê kwî dekê de yê? Ê walla jiyana gunda û a bajar gelek ferq heye. Yanî jiyana gunda xwezayî ye. Yanî ana ez dirim bajarê Hesekê dirim Amûdê Qamişo saetekê dibînim bêhna min lê çik. Yanî heta yanî ew bî awê me tadîl şexsî nefsa însên dike. Ez dirim gund ez bêtir nefsa min mirteh e. Ana ez hatim gund xaniyê xwe ji hez dikim. Ez dixwazim ez gund rûnê. Jiyana gund gelkî xweş e. Xaseten van zirfêk ana em tê derbas dibin. Jiyan gelkî li gunda gelkî xweş dibe. Belê ser çava û saeta we xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûn mêvanê Sinceqa Sedûn. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Şova me te dît, me sehbe jî bi te kir. Em ê pirsa xwe şev te raza em ê xelatê bi te. Ser çava, keremik. Sağ ol, şahid dem dar. Ev pirsê me ne tê kê bişîn. Yekê ji wan bişîn. Pirsa te gotinên pêşiyayê. Ti ti zane? Yanî çên berên çên bav û kalanê ê berê ne. E. Çirokê bav û kalayê gotin. Pêkî serpêhatê bav û kalayê. Temamen. E. Vê hefteyê me çin hazikî ez ê ji te destpêka wê bêjim tê berdewamiya wê bêje. Ferman bike. Tamam. Dibêje hatî ji newalê berdewamiya wê çi ye? Hatî ji newalê. Yani yani hatî ji newalê wek wek ji nehêlekê ferz e. Hatî ji newalê Yani hatî gund yani ji baje ji dewalekê ji pişta tepakî hatî gund. Ev manayê dergiro be. Ya bo hevokek me re yani cumla ne? Ez ez ji ser berda ez ser nîvê bêjim tê berdewamiya dibêje hatî ji newalê bû ca berdewamiya wê yani tekmîla wê ye. Ew tekmîla wê çî berdewamiya wê ew çi ye? Ji hatî ji newalê bû mêvanê malê. Berkarûro jî tê naskirin. Ez ka ev wilo bi mir de derdikeve yanî. Şe kîlo ser te derbas bûye? Birê hatî ji newalê. Hatî ji newalê wala ew wilo derdikeve. Hatî ji newalê bûyî mêvanê malê çi kîlo yanî. Tiştê wilo berê ser we derbas bûn yanî çi wilo hatine gotin. Kî dê kî derbas bû çi ye şewa. Wala ew jî ji min re ji ber te nîzîk kir, dibêje hatî ji newalê bûyî xwediyê malê. Xwediyê malê, mêvanê malê min ji te re got, mêvanê malê ya xwediyê malê wek hevdû teqrîben yanî. Yanî wek hevdû tê naskirin. Yanî ji hatî ji newalê bûyî mêvanê malê ya hatî ji newalê hatî bûyî xwediyê malê wek hevdû ye ferqê tune yê. Erê ka tu zan ca ji me re bêje wata wê çi yanî ev tê çi tê çi watê tê çi manê? Tê watê yanî wek hatî malê bûyî xwediya malê ji malê malê mûn dike ji vê malê dixwaze xwe bigire ser vê malê yanî ev ji wir tê naskirin. Erê her bijî ji te re. Ew jî gotina menî pêşiya vê heftê dibêje hatî ji newalê bûyî xwediyê malê. Her bijî ji te re tu bi ser ket em ê xelatê bidin te. Sağ ol spas. Kerem bik ev jî xelata te ye. Saeta te jî xweş be em kê xweş bûn jî bi dîtina te. Gotina te nî dawî çi ye? Ez spasiya we qenata Rojava dikim û înşallah serketî bin. Em dixwazin birnamcê we bera fire bibe û nav milet bigerin destê we sax be û spasiya we dikim. Belê saet xweş. Saet xweş. Merhaba şer çawa yî? Çayim çan rahat e? Sağ be. Xêrê hatine. Spasiya we dikin. Sağ be bî. Serê. Cejna te pîroz be. Awe jî pîroz be. Gelek cejna bikîn bi kêf û xweşî ser serê min. Sağ be. Ka em te nas bikin. Nayê te bixêr? Navê min Lewend Hebîb. Ser çav tu ji tu ji xelkê Ez xelkê gund im. Sincaqa Sadûn im. Belê ser çava. Ser çava. Tu çi karî gund dike? Ez mamoste me. Mamoste dibistana min Sincaqa Sadûn dewam dikim. Belê. Belê mamoste Kurdî im. Belê her bijî ji te re. Xwe me pirsê xwe hazir kirin ez bawer im ji te sehel bijî. Berê em dest pirsê xwe bikin ka jiyana we çawa derbas bi roja te li gund çawa derbas bi. Xwedê li vir jiyana me gund e yanî hinek xelk ê dewam dikin ê ziraetê dişixulin li ba me bêtir çandinî heye pez xwedî dikin. Em bê jî qismek hinek hene xort û keçê me dewam dikin cîlekî ne fêr dikin zimanê me yê Kurdî pêş dixin ana ka wek ez mamoste me. Ez dewam dikim, ez gelek xwendekara bi rê ve dikim, ez wan perwerde dikim, ez zimanê kurdî bela dikim. Belê û wekî du jî çandinî heyî, lawir heyî xwedî dikin, jiyana gunda xweş e, em xort li hev dicivin ji xwe re civatê me hene. Okana cejn bi ser me dihat, em dirin cem cîranê xwe kişa. Yani em giş bi ser hev dirin ok berê. Ev ba me civak qud nebûye. Berdewam hinek hene dibê civakê berê qud bûn, qud nebûne. Civak hene em giş li hev digerin, em giş hev civin, em cejnê hev dikin, em ser hev dirin û kêf û xweşî em jiyana xwe berdewam dikin. Min ji xwe bawer im yanî jiyana gunda ji xwe Sinceq jî mezin bûyî, bûyî bajarok jî. Ya xweşbûna ew civatê yê de ne. Giş hevdû nas kin berê her bijî ji were. Ji xwe te behsa ziman jî kir. Berê demekê jî me gelek dîtin digotin zimanê kurdî tune ne û derb diavêtin zimanê me û alê me. Tu ji bo wan tu çi dixwaz bêjî? Dest berê em dest pirsa xwe ji te bikin. Na ez vî çitî gelekî şaş dibînim û ev çit qet li ba me çênebûye. Bilakis li ba me zimanê kurdî bêtir pêşketî, bêtir be fireh bûye û her kes dixwaze zimanê kurdî bela bike. Yanî heya bi zarokê me, bi xortê me, bi keçê me zimanê kurdî bela dikin û alê me tim hildayî ne û her tim wê hildayî bin û zimanê me pêşkev û serkeftin ji bo zimanê kurdî û ji bo Kurdistanê û gelê me gişa. Eyvallah her bijî ji te re. Em jî bernamca bersiva rast in. Bernamcê me navê bersiva rast e. Pirs û xilat me re ne. Va em ê pirsê xwe ji te dexînin. Tê kê tê tê bi destê xwe bikişîn te raza em ê xilatê din te. Kerem bike. Yekê ji van tê bikişîn. Berê ka. Pirsa te dibêje kîjan bajar ne li Rojavayê Kurdistanê ye? Ez te navê bajar a bêjim yek ji vana ne li Rojavayê Kurdistanê ye. Tamam? Ha. Dibêje Qamişlo, Amûdê, Dêrik, Amedê. Yek ji vana ne ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ne ji Rojavayê Kurdistanê ye. Qamişlo? Min e dibê Qamişlo, Amûdê, Dêrik, Amedê. Min çar bajar ji te gotin yek ji vana ne li Rojavayê Kurdistanê ye. Qamişlo ev giş viriniya xîvana. Erê yek ji vana ne ji Rojavayê. Yek ne ji Rojavayê. Amedê. Tu dibêjî? Amed ne ji vir. Çar çar ihtimalat me re ne dibê Qamişlo, Amûdê, Dêrik, Amedê. Amed. Tu dibêjî Amedê ne Rojavayê Kurdistanê. Tu jê bawer î? Bawer im. Berê wala her bijî ji te re. Ji xwe ew giş bajarê me nî Kurdistanê ne. Besa ma Qamişlo Amûdê dêrkê Rojavayê Kurdistanê ame jî ew ji Bakurê Kurdistanê her bijî ji te tu bi ser ket. Keremik ev xelata te ye. Em kêfxweş bûn dîtina te dawî di tu çi dixwaz bêje. Wala ez gelkî bi hatina xwe kêfxweş bûm û ez hêvî dikim dengê me har çi kesî çanda me yê Kurdî û zimanê me yê Kurdî ti carî winda nekin û bela bikin û serkeftinê ji qenata we jî dixwazim. Saet xweş kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Merhaba şe çawa yî? Çawa ahla sahla ser çavê me. Wê sax çavê te hezar sax be. Navê te bixêr? Abdurrahman ez Sinceqa Sedûn im. Bê ser çawa û tu xelkê Sinceqa Sedûn bi xwe yî? Li vê deke me li vir ji dayik bûm û li vir mezin bûm. Eyvallah her bijî ji te re. Tu jiyana te li vê dekê çawa derbas dibe? Wala em mamosteyê kurdî ne û em dirin dewama xwe û em tên malê û em karê erda jî dikin karê zîraetê erd li cem me heye û sewal li cem me hene û ev jiyana me wilo ye. Ka îsal erdê we çawa derbas bû? Yanî nerîna te de çawa yî? Wala îsal baran baş bû, xêr hebû. Baş in, zadê me zadê me genim in. Nêvî genim û nêvî xudra ye. Baş e genimê me baş. Zîraet îsal gelkî baş. Belê saeta we xweş be. Em jî sax be. Televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ê ji xwe em îro bûn mêvanê bajarê bajarokê Sinceqa Sedûn. Ser çavê me hatine. Wey sax be. Me gelek pirs hazir kirin ji xwe pirsê me man têkê disê xwe biçîn te raza me xelatê bi te. Tişt pê nayê. Tamam. Ev kerem kekê bikişîn. Berê gotin heye ez te bêjim tê bêj vêya akeyî. Dibêje heger hûn nebin yek hûn ê harin yek bi yek. Ev ê A cegerxwîn e. Hîn min xilas nekiribû te cî digot. Berê em van tişta berê em kişî zanî em zarok in em van tişta tistîne. Ne. Xwe te got mamosteyê jî ji xwe ser te ser bû jî. Em mamosteyê Kurdî ne. Belê wala her bijî te ji xwe ji ace gerxwîn dibêje hege ew nebin yek her yek ji xwe wek ana yanî ev ji xwe rojava ji vî çi anê derbas bi. Xelatekê bidin te tu bi ser ket. Kerem bike ev xelata te ye. Kêfxweş bûm bi hatina we. Sax bû. Meşin derbas bin cem me. Wala sax ka ji bo vê ya tu çi dixwazî bêje? Ji bo gelê Kurd, ji bo ji van gotina te çi ye? Ji xwe gelê me yê Kurd em ê her tim bi destê hev bigirin û em serê xwe danaxin ji kesî re û em ê bi ser kevin û tim Kurdistan serbilind e. Belê her bijî ji te re saet xweş kê xweş bî te saet xweş. Cejna te pîroz bi çawa ye? Were ez baş im, cejna te jî pîroz be. Wey sax be. Ferhat dixwest ji me stranekê bêje. Erê wala. Tê strana çi ji me re bêje? A gula li beriya te naxim. Berê kerem bik. Gula li beriya te naxim, navê te li taca seraxim, emrê xwe ji bo te feda kir. Çavê te ji rengê ezmana, ji min re bihn û dermana, Keçê ez nemêrim sax im. Gula li beriya te naxim, navê te li taca seraxim, emrê xwe ji bo te feda kir. Çavê te ji rengê ezmana, ji min re bihn û dermana, keçê ez nemêrim sax im. Eyvallah her bijî. Dengê te û hestê te sax bin. Ti ti stranê din te hefz kirine? Na bi Xwedê ê nefa û veya tenê bû ez. Te ew dixwest veya te êş mer bêje. Û tu ji xwe tu sinceqê ne? Ez. Belê ka tu wek ciwanekî ro jiyana sinceqê te çawa ye? Walla haliyen baş dimeşe. Yanî em muqabeleyê li mer dikin û cejna we jî pîroz be. Spas. Belê tu gelek cejna bînî. Dawî tu dixwazî stranek din ji mer bêje? Wala ez ji xêrî ve ez nizanim. Wala. Wala saeta te xweş be, em kê xweş bû dîtina te, saet xweş be. Sağ. Yadê, Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Merheba şer çawa yî? Çavê me hele û sehlen tu sax bi. Xwedê emrê we jî dirêj bike. Xwedê we bihêle. Wey tu sax bî yadê kam te nas bike navê te çi yî navê te bi xêr? Navê min Îsra ye. Îsra ser çava yadê. Yadê tu ji Sinceqa Sedûn e? Ez e ez ne Sinceqê bes min el vê de kê min bi mêr kiriye li Sinceqê. Ha ey tu ji kû de kê yî tu? Ez ji Te'likê me. Ha tu ji Te'likê bes tu li vê de kê Zilamê te ji Sinceqê ye. Badînî ye. Seça ev çend sal bûn mizewicin? Wallahi ez bên belkî ser 50 çêbûyî. Maşallah 50 sal û hevdû re de. Xwedê Teala emrê we hed wa dirêj bike. Xwedê miradê we bike. Wê sawiya dê ka cejnê we çawa derbas bû? Cejna te çawa derbas bû? Cejnê me baş bû baş bû. Gor wexta me ne weka berî me bû baş bû wexta me û ne weka niha bû. Baş bû elhamdulillah. Me hevîr hebû me nan lê dixist em diçûn bêriyê me penêr çêdikir me dew dikila em diçûn bexçe me bacan diçinîn wextê danînê me da tanî a karê me. Ev demê berê bûne we berê wilo dikir yanî. Û ana hûn çikî dikin ya hûn rûniştî Na na anha me teqaed stendî. Ew mezin bû. Hew me ne bes. Me zarok xwedî kirin ca bû kenê û bera xwe kar bikin. Berê saeta we xweş be û Xwedê Teala emrê we jî dirêj bike. Sax be, Xwedê we jî bihêlê û xêr û xweşî mevdû bibînê. Wey sax be. Ya dê em televîzyona Rojava ne. Bernamecekî me yê sax be. Bersiva rast pirs û xelat me re yê. Ji xwe îro jî em bûn mêvanê we. Me pirsê xwe gelek kirin di pirs mermanê tê yekê ji wan bikişî. Ji xwe te razamê xelatê bi te. Ê yalla, ehla û sehla. Berê. Me ça dest pûçin la. Veya e, tamam ka te kuşa. Berê. Ya dê e, mamik derket yani hizore. Dibêjî tiştek heye got diçi ve nagere ew çi ye? Ya wala çi ev ki zahmet. Ela kar çi wala. Çi dew vediger. Emrê çi ve nagere çi? Ya dê pirsa xwe te disê xwe kişande. Pirsa te dibêjî tiştek heye diçi Venagere. Ew çi ye? Tu dibêjî çi ye? Ê qey ev kaxeta min kişand venagere çi ye? Te got çi? Ê me got emrê çûyî venagere te deynek. Ê erê wê me me te tu jê bawer yanî tu dibêjî temen emre. E erê emrê çûyî venagere. Berê ya dê ji xwe ew jî temen ji xwe gelek tişt hene bes yek ji wan ew jî temen e. Her bijî ji te re. Em ê xelatê bide. Şikandina ma tu. Kerem bik. Hadi ev xelata te ye. Sax be, sax be. Sax be. Hadi em dixwazin ji xwe xelat me re bihî. Gotina te yîn dawî tu şîretekê van ciwan û keça bike. Tu çi dixwazî ji wan bêje? Ji van keçê me niha re. Keçê me, xortê me ev ê ciwan tu çi dixwaz ji wan bêjî? Wala em ciwan dixwazin gi herin me zimanê xwe yê kurdî bixwînin û herin medresê û em dixwazin baş bin. Belê. Belê ya dê em keyfxweş bûm dîtina te û saeta te xweş bû Xwedê Teala emrê te jî dirêj bikin. Saet xweş ya dê em tên destê te. Sax. Ya dê saet xweş. Yadê cejna te pîroz bi çawa ye? Pîroz baş elhamdulillah sax bî Xwedê mirarê te bike. Wey sax bî yadê Xwedê Teala emê te dirêj bike. Nayê te çi yadê nayê te bixêr? Navê min Roza ye. Berê ser çava yadê. Û yadê tu sinceqa Sedûn e. Eh. Zaroktiya xwe jî sinceqê bûm û li sinceqê bi li cem zilamê xwe min jî. Ha û zilamê. Derneketim. Eh. Yadê kaç kaç me hebkî behsa jiyana sinceqê bike. Jiyana we vê kê çawa derbas bi? Xwedê jiyana me xweş bû elhamdulillah. Berê kar marê hebû ana karek tune alim giş Mirtah bûne û rehet bûn. Aya rehetî çêbûye. Erê welleh. Wilo nerîna te tu berê demê berê xweş bûn ya demê niha? Bi Xwedê bi demê berê xweş bûn, îsa gelkî nefikirî, çîne karê xwe dikirin û êvarî serê xwe datîn. Bes anha ji alî kar li anha xweştir. Wî betalî alem mirtah. Û ka cejna we çawa derbas bû? Bi Xwedê elhamdulillah baş, sax bû. Cejna me xweş derbas dibû. Te roj rojê xwe û nivêdekê din hûn çawa derbas dikin? Yanî wexta hûn radibin hûn rojê xwe çawa derbas dikin? Hûn çi dikin? Ka ma em ê çi bikin? Kar marê hindir me karê xwe bikin û me rûnê heta êvarî. Ma em ê çi bikin? Ne bexçe mane û ne pez mayî. Kes her kes nema dike. Ê hebin dikin ê tune bin li malê rûniştîn. Yadê xwanê wilo xweş tu zanî çêke? Erê welleh. Tu çi çi zanî? Tu kaş me bêje. Çê dikin, em şamboreka çê dikin, em hûr û roviya çê dikin, em serûpiya çê dikin, em gişî çê dikin. Û tu gişkî tu destê xwe çê dikin? Xwedê ez û bûka xwe çê dikin. Eh. Xweda destê we sax be. Ez bawer mekî keçiya na jî nizanî bi va çiya çêkin. Ê xwedê keçik cem min nemane bûk zane em bi hev re çê dikin. Eh. Saeta ew xweş bûya dê û xwedê te emrê we dirêj bike. Sax xwedê emrê we jî dirêj bike û radê we bike Rabbî. Sax be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yî ji xwe em ê pirsekê ji te bikin te raza em ê xelatê bide. Ê de ka. Ka wê pirsa xwe ji zanibim ê bêjin. Erê ya. Te pirsa xwe tê destê xwe bikişîne. Ê ya. Ev e tê kê bikişîne. Ez ê vê ya bikişînim. Berê ka. Berê navê bajara Cemeyê tê bêje kijan ji van bajar ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ez ji ser navê wan bêjim. Pirsa te ev derketî. Dibêje kijan bajar ne Rojavayê Kurdistanê yê? Qamişlo, Amûdê, Dêrikê, Amedê. Amedê. Amedê ne Rojavayê. Tu jê bawer i? Amedê li Tirkiyê û ev ê hersê din li Sûrî ne. Rojava ne. Erê wala ez xwe vana ev hersê din Rojavayê Kurdistanê ye, Amedê jî li Bakurê Kurdistanê ye. Her bijî ji te re yadê. Ji te re jî sax bê. Xwedê biradê we bike û emrê we dirêj bike Rabbî. Sax bê yadê. Xelatek me re bihê em ê bidin te. Ê saeta we xweş Xwedê emrê we dirêj bike. Kerem bike ev xelata te yadê. Em keyfxweş bûn dîtina te. Ka tu dawî de tu çi dixwazî bêjî? Saxiya rihê we û Kurdistan çê bibî û giş bi xêr û xweşî mezin bibin û bigên talî. Wê sax bê yadê sax bê saeta te xweş bû keyfxweş bû dîtina te. Sax bê Xwedê emrê we dirêj bike. Yabo merhaba şer çawa yî? Malum şadin sax bi. Sax bi yabo cejna we pîroz bi. İnşallah her salê bi kêf xweşiyê ser we derbas bi. Sax bi sax bi Xwedê ji te razî bi hûn jî eyda gelek eyda bibînin. Sax bi yabo kam te nas bikin nayê te bi xêr? Navê min Silêman Mehmûd Ehmed e. Ji Sinceqa Sedûn im. Ji bav û kalê xwe de bi Sinceqê me Sinceqê ava kirî. Bê ser çawa we Sinceqê ava kirî. Ka bav û kalê me ava kirin. Ka bê ji me bêjin mesela Sinceqê çend mal tê de bûn ji wan ava maşa bûyî bajarok mezin bûye. Tika ji me behsa bê bike Sinceqê mesela kî û kî li vê dekê bûn malê li vê dekê kî ne. Sinceqê Ewlak ê me hatin vê derê. Hatin serê kaniyê, serê kaniyê hatin xirbak li vir hebû danîn lê û berê Şêx Musê Eliyê Dawê li vir bû. Şêx Musê Eliyê Xelîl li vir bû ew wî ev gund ê wî bû. Wî da bav û kalê me û bav û kalê me şeş heft mal bûn. Li vir istiqrar bûn. Îca zarokê wan çêbûn û berrî bû vê debiniya Sinceqê. Mal ma malê evê wek divê ê ji xwe re hatin şixulîn. Li vir man û ew jî bûn ji gund. Ew ji xwe wila wê jî navê Sinceq bû ya pişî xelk hatin? Ew lê Sinceqa Emîn bû. Ji ber kalkê me yê Emîn ewî jî Sinceqê ava kiribû. Ew wila wê navê Sinceqa Emîn bû ana bûyî Sinceqa Sedûn. Sinceqa Sedûn e. Û berê çend mal tê de bû? Malek tenê bû çend mal bû? Na na berê şeş heft mal bûn. Ê bi hev re hatibûn, giş zarê apê hev dibûn. Hatin li vir ava kirin û mal li vê de û zarokê wan çêbû, zarokê zarokê wan çêbû û xelk jî ji feqîrtî gelek hatin ew jî li gund ji xwe re şixulîn û sekinîn ew jî bûn ji sikanê gund. Belê bes em xwe yanî bêjin sinceq giş mervê hevdû ne, pismamê hevdû ne? Pismamê hev ne. Merivê hev in. Belê ji xwe xweşbûna wê ji vê rekê de ye. Ana civatê we jî pir xweş e. Ka ka ji hevkî behsa civatê xwe jî bikin. Xwedê civatê me berê hebûn. Berê em diçûn wek divê li malekê ewla wê li odê li oda Hec Silêman ew mezinê gund bû. Li oda wî dicemiîn û ew ji xwe re wek divê disihirîn. Piştî ku ev televîzyon çêbûn û alem bêtir li pêş ketin. Ma her yek di mala xwe de, li ber televîzyona xwe û li ber exbara û li ber qiseta û her yek mal halê xwe. Nema kes bira nema der mala kesî, nema der mala bira. Ji ber ku wek dibê sahrayî di mala wî çêbûyî. Ya bo xwe tala emrê we dirêj bike. Em ê vegerin mijara xwe. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamejê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Ji xwe em jî îro bûn mêvanê we. Mêvanê bajarokê Sinceqa Sedûn. Pirs û xelat me re bû. Me gelek pirs kirin, pirsek tenê maye. Ew ê jî em ê ji te bikin. Belê. Em ê pirsa xwe derxînin. Ew xwe ew destê pirsa xwe bi destê xwe dikişînin. Ji ber pirsa dawî maye ez ê ji te bixwînim. Dibêje çara yekem Kurdistan hat perçekirin. Di kijan peymanê de bû? Peymana Qesr Şêrîn de bû. Min ehmî îhtîmalat jî nedan te te got Qesra Şêrîn de bû. A Qesra Şêrîn bû. Te agahiyê te wan ser hebûn yanî? Bi Xwedê wilo berê em zarok bûn bav û kalê me ji me re digotin ê hebkî îş bi siyasetê dikirin wan ji me re qal dikirin wan di wek dibê di civînê xwe de ev tiştana digotin. Berê wala ya bo her bijî te re her bijî te ji xwe jî peymana Qesra Şêrîn bû wê çaxê bû di alî kirin di perçe wê çaxê Kurdistana me kirin di perçe ew jî peymana Qesra Şêrîn de bû her bijî ji te re tu bi ser ket em ê xelatê bidin te. Kerem bik ev jî xelata te ye ya bo gotina te nî dawî tu çi şîretê ev Gêncê me ciwanê me wan dike. Yanî tecrüba xwe heyatê di bêj şîretê te ji wan re çi ye? Şîretê min ji wan re li xwe miqate bin û li hevdû miqate bin û Kurdistanî bin. Ne bi ev hizb û ev hizb û ev hizba ya. Yanî dev wek dibê hizb li halê xwe bes dibê milet giş Kurdistanî be. Û cahilê me şebabê me mesela yekitiyê yek bin. Yek bin ku Kurdistana xwe bi ser xînin. Ya na ku her yek û li mêlekî bi, Xwedê wê mesîrê me ji wekê bav û kalê me bi wekê ecdadê me bi. Em dixwazin cahilê me ji ber ku amal li ser wan tê avakirin. Kurdistan ser piyê wan e. Ji xwe bi ciwana dest pê dikin. Yanî ji xwe ciwana ji wê bi ser kevin. Berê ya bo her bijî ji te re. Xwedê Teala emê te dirêj bike em kêfxweş bûm dîtina te bi xatirê te. Xatirê te. Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe bela kirin û him me bersifa rast girt û me sehbet bi xelkên Sinceqa Sedûn kir. Bi me re bin heta heftîk din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.